Ji ekranên Bir Haber var, dem baş temaşevanên hêja bi bernameyeke nû ya Rojava Heftê em îro careke din li pêşberê we ne. Pêşketin û geşedanên ku di nava vê hefteyê de qewimî me careke din ji bo we berhev kir û em ê hewl bidin ji we re ragihînin. Gelo çi sernav derketin pêş di nava vê hefteyê de, pêşketin û geşedanên ku di nava vê hefteyê de derketin pêş çi bûn? Aloziya ku li Îranê qewimî mijara sereke ya vê hefteyê bû, hemû cîhan wê ragihişê diaxivîne. Ji sersalê heta niha nêzîkê hefteyeke gelê Îranê rabûne ser piya û daxwaza hilweşîna hikûmetê dikin. Çima rabûn ser piya, daxwaza wan çi bû, pêşketinên li wê dera, geşedanên li wê dera çi ye? Em ê bi mêvanê me heye rojnamevan Ersîn Çaxsu wê bi Skypeê tevî li bernama me bibe. Em ê li ser vê mijarê bi wî re biaxivin. Her wiha di derbarê parlamenterê HDP'ê Îdrîs Baluken de biryara cezayê hate dayîn, nêzîkî 16 sal ceza lê hate birîn. HDP di derbarê vê yekê de çi dibêje? Pêşketinên di derbarê vê bûyerê de jî em ê bi we re parve bikin û pêşketinên gelekê girîng jî niha di bultena me de wê bi we re be. Lê me got li Îranê ragêşeke mezin heye. Em ê bi Îranê dest pê bikin ji ber ku pêşketinên girîng diqewime li Îranê. Çawa pêk hatibû van pêşketinan, çawa qewimibû? Ji ber ku nêzîkî hefteyeke ji 28 qanûnê heta niha Gel rabûye ser pîra û xwepêşandanan li dar dixe, daxwaza hilweşîna hikûmetê dikin. Bi aboriyê dest pê kiribûn lê niha li hemberî hikûmetê çalakî tê lidarxistin. 23 kesan jiyana xwe ji dest da, 1000 kes jî niha di bin çavan de ye li Îranê. Hevalê me Ersîn Çaxsu vê pêşketinên li Îranê diqewime ji nêz ve dişopîne ji bajarê Silêmaniyê niha wê tevlî bi tena me be li ser xeta Skypeê bi min re ye. Ersîn tu bi xêr hatî bernama me. Xebat xweş. Berê me biçeke em ê bi Îranê dest pê bikin ji ber ku nêzîkî hefteyeke li wê dera rageşeke mezin heye ji 28 qanûnê heta niha gelê Îranê rabûne ser piya û daxwaza hilweşîna hikûmetê dikin. Van çalakiyên Îranê ji em demeke dişopînin bi daxwaza aboriyê dest pê kiribû. Gel ji aboriyê nerazî bû û rabûn ser piya. Kesên ku tevlî bûn jî dibêjin kesên xizan in ji bo hikûmetê nekare pereyê wan bide rabûne ser piya û daxwaza vê yekê dikin. Gelo biya te li Îranê çi qewimî û xwepêşandanekî ew qas mezin li dijî hikûmetê dest pê kir? Belê rast e wekî we jî anî ziman 28 kanûna 2017 da li Îranê li sinek serhildan çêbûn aliyê aborî ve dest pê kir ji bo Talebên aborî dest pê kir. Ji ber ku Îran ev demekî dirêj e di nav krîzekî mezin de ye lê belê ev krîz ji ber ku Îran her tim dest tepeser dike civakê û nahêle medyayekî azad bimeşîne na cîhan nabîne vê yekê. Îran piranî maddiyatê xwe yanî Berhemên welêtî şerê derve yanî şerê Sûriyê, şerê Lubnanê, şerê Yemenê û derve sal li Başûrê Kurdistan li Iraqê û Başûrê Kurdistan xerc dike û şerekî derve dimeşîne. Aboriya wê hemû yanî ya şer niha derkeve pêş. Ji bo vê jî bertekên gel hebûn ev demekî dirêj bû bertekê gel hebûn. Herî dawî 28 Kanûnê li Meşhedê, bajarê Meşhed, Meşhed bajarekî ku navenda wê kesên ku muhafezekar, kesên ku nêzîkî rejîmê, nêzîkî rejîma Xamaneyê û nêzîkî rejîma Îslamî yanî dibêjin wê wekî bi şoreşa Îslamî bi nav dikin. Wê derê çalakiyan dest pê kir. Piştre wekî bajarê sembolîk ji bo mezhebê Şia jî bajarekî sembol Qûm, wekî dîsa bajarên dewlemend yê Îranê herî dewlemend Îsfahan, Yanî van deveran dest pê kir. Aslında her kes bendê bû ku yanî ev krîz deverên din derkeve lê belê van deran çawa ku derk bû pêl bi pêl ber bi bajarên din ve belav bû û Rojhilatê Kurdistanê bigire hetanî li başûr û bakurê Îranê bi 31 ostan yanî 31 wîlayetên Îranê bi sedan bajaran çalakî hatin lidarxistin. Heşt rojan berdewam kir, şevê dî jî berdewam kir. Her roj niha êdî ji wir pê ve du rojên dawiyê bang tê ku şev derkevine kolana. Şevê din jî dîsa li Tehran, Îsfahan, Şîraz, deverên wiha sembolîk li Urmiye, li Sine, Kirmanşah gelek deverên din Van vîlayetan, bajarên girêdayî van vîlayetan ev çalakî berdewam dike. Lê belê ev çalakî wekî tenê aborî aliyekî aborî aborî ji bo bertekên gel yê li hember polîtîk polîtîkaya ewa dîtir. Merî nikare binirxîne ji ber ku talebên gel yên siyasî jî hene. Ji ber ku mesela Yani me çima ji aliyê aborî ve nirxand ji ber ku kesên ku tevlê xwepêşandanan bûn daxwaza wan ya sereke di dirûşmeyan de ev bû daxwaza aboriyê bû lê piştî çend rojan ev dirûşmeyên ku hate qîrîn guherî. Êdî kesên ku tevlê xwepêşandanan bûn daxwaza hilweşîna hikûmetê kirin, daxwaza mirina Ruhanî û Xumeynî kirin ku Xumeynî keseke oldar e û ji bo Îranê geleke girîng e. Ango kesên ku di derbarê wî de dirûşmeyekê bi vê yekê berz bikin, biryara darvekirinê ji bo wan kesan jî tê girtin. Rewşeke bi vî rengê jî heye li Îranê. Belê rast e wenî wekî wekî wadî anî ziman mesela piştî êrîş çêbûn bi rastî mesela wek wekî çawa dest pê kir li Qûmê mesela bajarên ku mesela li Qûm û Meşhed wan dirûşmên ku wekî em mafê xwe dixwazin em bo dijî feqîrtiyê na yan jî dirûşmên vî rengên aliyê aborî hatin avêtin lê belê dema ku mesela derbasî Kirmanşan bû Kirmanşan Ewa dît Kirmaşan dirûşmên wekî ji bo girtiyên azad ji bo girtiyan girtiyên siyasî azadî dirûşmên vî rengî hatin avêtin. Deverî Tehranê bû merg merg Xumanê Xamanê merg merg Ruhanî merg merg înqilabê Îslamî sloganê vî rengî yani mirin bo înqilaba Îslamî mirin bo Xamaney mirin bo Ruhanî Ev bertek hem li sîstema Îranê ser du lingan dimeşe. Lingek reformîst yanî dibêjin islahatteleb lingê din jî yê muhafezekaran. Yanî Ruhanîn hest temsîliyeta reformîstan dike. Xamaney û Reîsî û dîsa Ehmedînejad ev kesên ku hana sîstema Îranê de ev jî temsîliyeta muhafezekaran dike. Mirin bo her du aliyan jî hat xwestin. Rojhilatê Kurdistanê talebên cuda hebûn. Mesela hinek deverên din wekî sloganê ji bo şah hatin avêtin. Întizar bo şah yanî lêborîn ji şah bixwazin. Dirûşmên bi vî rengî hatin avêtin û ev çalakî her bi rengekî siyasî veguherî rengekî siyasî li gel talebên aborî û berdewam kir. Wekî me got gelek bajaran belav bû. Îran xwest ku van bi caredî bi ser van yekan bigire. Roja yekemîn roja yekemîn û duyemîn belkî bertekê zêde hişk nebûn lê belê rojên din spayê pastaran yanî pastaran artêş daxistin qadan. Dîsa îtlaat hêzê xwe daxist yanî îstixbarata Îranê hêzê xwe daxiste walîtir. Besîc derxistine qadan. Besîc kesê ku paramîlîter ji bo rejîmê dixebin wekî em çawa bi nav bikin wekî caş û cerdewan bi vî rengî ew kes daxistine qadan. Herî dawî do jî kesên ku alîgirên yani dîsa li gel besîcan molla derxistine qadan û li hember van yekan yanî çalakiyên li hember van çalakiyan hatin lidarxistin. Destpêkê heta niha sîstema Îran dibêje ku ev aliyê Amerîka, aliyê Îsraîl, aliyê Siûdî û aliyê welatên rojavayî ve tê organîzekirin. Yanî wekî derve tê organîzekirin. Ev wekî çawa ku bûyerên Geziyê mesela Tirkiye digot ku ev aliyê Ewropayî yan aliyê derveyê ve tê organîzekirin, hewldana derveyê ye. Îran jî vê yekê eynî wisa şîrove dike û ser de çû di 23 welatiyan yanî welatên li wîlayetên cuda cuda Loristan, Ehwaz, dîsa Takistan, li Xûzistan, Tehran bi giştî 23 Isfahan 23 kesan heta niha jiyana xwe ji dest. Belê em werin ser bûyerên ku berê jî qewimî Ersin tu jî zanî di 2009 de jî xwepêşandanên girseyî li Îranê pêk hatin. Li wê dera jî li gelek bajaran xwepêşandan pêk hatibû gelek kesan cardin jiyana xwe ji dest dabû. Lê ne xwe girseyî bû ez barim ya da kesên ku tevlî bûn ne van kesan bûn. Kesên ku tevlî bûn dibêjin niha neke xêzan in û her wiha bi ya te kurtasî ferqa 2009 û niha xwepêşandanên pêk hatin çi bû? Ez bawer Mersin ji xeteke temaşevanê hêja em car din hewl bidin xwe ragihînin wê jî behsa xwepêşandanên ku li Îranê qewimî dikir ji ber ku Îranê nêzîkî hefteyekê xwepêşandanên girseyî heye 23 kesan di wan xwepêşandanan de jiyana xwe ji dest da. 1000 kes jî niha di bin çavan de ne li Îranê. Ji ber vê yekê jî me jî bi rojnamevan Ersîn Çaksû re vê mijarê dinirxand. Ew jî ji bajarê Silêmaniyê tevlî bûbû û li ser xwepêşandanên li Îranê radiwestiya. Ersîn niha amade em car din bî re baxivin. Ersîn min got xwepêşandan ferq û cudawiya wê ji 2009 çi ye? Bi kurtasî dixwazim ji te hîn bibim. Tenê Tehranê sînordar mabû. Di wê demê Mîr Huseyîn Musavî û Mehdî Kerrûbî namzetên ewa namzetên reformîstan bûn li dijî muhafazakeran û îdia dikirin ku di hilbijartina de hîle çêbûye û li ser vê yekê çalakî hatin lidarxistin yanî aliyê reformîstan ve hat lidarxistin. Lê belê ew reformîst niha li îqtidarê de ne yan desthilatê de ne. Dibe ku kesên ku wê demê tevlî çalakiyan bûne îro jî tevlî çalakiyan bûbin ji ber ku sîstema reformîst û sîstema muhafazaker li Îranê de ji bo gel xapandinê wekî çawa li Amerîka sîstema cumhuriyet. Belê. Ez bawerim pirsgirêk di înternetê de yê temaşevanê hêja axaftina me car caran qut dibe. Em ê hewl bidin car din bigihînin Ersîn ji ber ku wê jî behsa xwepêşandanê li bajarê Îranê dikir. Ferq û cudahiya wî ya 2009 de ji ber ku li wî demê jî xwepêşandan dest pê kiribû û gelek kesan car din jiyana xwe ji dest dabû. Gelo ferq û cudahiya wî ya ji 2009 çi bû? Kesên ku tevlî bûn bi heman daxwazê, bi heman şêweyê tevlî bûn. Ango cudahiya wî ji vê yekê çi bû? Me hewl daneke behsa vê yekê bikin. Pirsgirêk di xeta înternetê de heye. Ji ber wê yekê dem dem înterneta me qut dibe. Ji bo wê jî em lêborîn ji we dixwazin. Lê em ê car din bi Ersîn re biaxivin. Ersîn bi bo re car din înternet qut bû, axaftina te nîvço ma. Em bi lez û bez biaxivin ji ber ku înternet qut dibe ez bawer im. Efû bikin înternet qut be wekî ji bo rast e lêborînê dixwazim. Vê carê me se me gotibû çalakî wê demê 2009 li Tehranê dest pê kiribû navendî bû û tenê Tehranê û çend bajarê derdorê wê sînor mabû. Lê belê vê carê Meşhed, Qûm, Îsfahan û wîlayetên din dest pê kirin û belavê hemû welat bû. Yanî 31 wîlayet bostanên Îranê Bi 28 an de giştî çalakî çêbûn. Deverê din jî sê ostanên mane, sê wîlayetên mane jî çalakî ciyên piçûk piçûk çêbûn. Yanî ev tê mana we yanî ne ku deverên navendî dest pê kir, derve dest pê kir bi sîlsileya Zagrosan û Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojavayê Îranê hemû deveran ev çalakî belav bûn û taleb yanî daxwazên gel yên ku tînin ziman jî Vê carê wê li gor wê demê radîkaltir bû. Mesela şevêdî referandûm dihat xwastin di çalakiyên li Tehranê de em referandûmê bikin. Gel vê carê bi vî rengî derkete qadan û pêşengekî wê nîne. Wê demê reformîst wekî pişta xwe wekî tevgera kesk bi nav kir, wekî pêşengtî wan dikir. Lê belê vê carê pêşengtî ya gel bi xwe bû, ya bi civanan bû, ya jinan bû. Ji ber ku kesên ku tevlî bûne sedî notê wan li gor amarên ku hatine ber destan sedî notê wan kesên ku emrê wan di bin 25 saliyê de bû. Ev jî tê daxwaza ciwanan ya jinan ya azadiyê û dîsa mafekî ji bo xwe îfadekirinê Pergala Îranê tê xwastin û dîsa daxwaza veguherînê ye ya sîstemê ya pergalê veguherînê ye. Herî dawî bi çend peyvan gelo ji îro şûnda wê Îran gaveke çawa bavêje em benda guherîneke ne ji bo Îranê? Yanî ev aslında sîstemên wekî Îranê qedîm yanî bi Ez bawer em îro heta sibê mesela berî benda benda guherînekê be yanî zêde ewa dîtin nîne guherînekî demildest yanî zû bi zû guherînekî xwe lê belê gavên ku hatine avêtin ji bo guherînê gavên mezin in sîstema Îranê ji vê yekê dibîne yanî sîstem êdî ser van lingan nameşe derbekî mezin yanî eger ku tam şoreşek pêk neyê jî derbekî mezin li sîstema Îranê ya ku Ev 40 sal e 79 heta niha derbekî mezin lê hat dayîn ji ber ku dirûşm yekser li dijî sîstemê dijî Xamaney dijî velayetê feqî yanî sîstema herî mezin welayeta wekî welat yanî xwedayê ser erd hat pênasekirin dijî wê slogan hatin avêtin û dîsa posterên Xamaney hatin şewitandin al hat şewitandin ev ji bo pêşerojê yanî ji bo awa dîtir ji bo sîstema Îranê wisa xuya ye ku guhertina pêşerojê gavên mezin li gel xwe bîne. Belê. Ersin em gelek spas dikin dema me kurt ku em berfirehê rojeke din car din baxivin. Spas ji bo beşdar. Beşdariya te ji bo nirxandinên ku te kir sax bî. Belê temaşevanê hêja Ersîn Çaxsû ji bajarê Silêmaniyê ji başûr tevlî bültena me bû û rewşa li Rojhilat û li Îranê diqewime hewl da ji me re ragîne pêşketinên li wê dera pêk tê û diqewime. Em ê îja berê xwe bidin herêma xwe gerê li vê dera çi pêk tê û çi diqewime em ê wê ji we re ragînin ji ber ku li herêma me jî rewş dem dem bi lez û pez diguhere. Di niha vê hefteyê de parlamenterê HDP'ê hûn jî dizanin neh ji wan girtiye û niha di zindanê de ye. Ji wan yek jî parlamenterê HDP'ê yê Amedê Îdrîs Baluken e her wiha endamê heyeta Îmraliyê ji Îmraliyê. Ji doza ku dihat darizandin û girtî dihat darizandin vê hefteyê li Amedê pêk hat. Li heştemîn Dadgeha Cezaya Giran ya Amedê Îdrîs Baluken hate darizandin. Dema darizandina wî de hemû parlamenterên Amedê jî beşdarî vê dozê bûn. Di piştê dadgehê heyeta dadgehê ewa xwe eşkere kir daxuyaniya xwe da û diyar kir ku ji bo parlamenterê Amedê Îdrîs Baluken nêzîkî 16 sal temaşevan hêja cezaya girtîgehê hate dayîn. Ev ceza li parlamenterê HDP'ê hate birîn. Ji ber çi sedemê hate birîn ev doz? Ji ber endamtiya rêxistinê û propaganda rêxistinê kiriye ev doz lê hate birîn. Îdrîs Baluken wê bê bîra we careke hatibû girtin û di 21 Sibatê de hatibû berdan. Piştî wî cardin bi operasyonekê hate girtin û ji wê rojê heta niha girtî tê darizandin. Ji doza ku dihat darizandin derket pêşberî dadgehê û dozgeran nêzîkî 16 sal cezaya girtîgehê li Îdrîs Baluken birî. Hevserokê Giştî yê HDP'ê Serpîl Kemalbay li hemberî vê yekê nerazîbûneke tund nîşan da. Kemalbay got, Dengê 6 milyon kesan girtine van parlamenteran. Li gel van tiştan jî derdikevin pêşberî dadgehê û tên darizandin. Ji axaftinên ku kirine ceza li wan tê birîn. Ev binpêkirina hiqûqî ye. Ev biryar qirkirina siyasî ye. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Serpîl Kemal Bay jî nirxandineke bi vê yekê dike. Em wan di nirxandinê wî bi hevdû re temaşe bikin. Baktığımız zaman İdris Baluken'in bu cezaları hak etmek için ne yaptığını söylemek gerekirse İdris Baluken Halkların Demokratik Partisi'nin en kıymetli milletvekillerinden ve grup başkan vekili olarak siyasi faaliyetini gerçekleştirdi. 6 milyon seçmenin iradesini parlamentoda ve Türkiye coğrafyasının her yerinde temsil etti. Açılan davalar, yapılan suçlamalar, fezlekeler, içerikleri tamamen basın açıklaması, İdris Baluken'in yaptığı konuşmalar, mitingler, toplantılar olmakta. Sadece ve sadece siyasi faaliyetini yapan bir milletvekili, bir siyasetçi burada hukuksuz, dayanaksız, evrensel ilkelerle hiçbir alakası olmayan uluslararası mahkemelerle, Avrupa İnsan Hakları mahkemeleriyle hiçbir bağlantısı olmayan, bunları ihlal eden kararlarla ve anayasayı, yasaları, hukuku tamamen yok sayan, ihlal eden kararlarla bugün ceza verilmiştir. Verilen bu ceza tam bir siyasi soykırım kararıdır. Hukukun katledilmesi kararıdır. Halkların Demokratik Partisi'ne yönelik bir saldırıdır. Eğer buradan bir tahliye çıkmış olsaydı bile bizler biliyorduk ki Türkiye'de hukuk, adalet yine yerine gelmiş olmayacaktı. Çünkü aynı eylemlerden, aynı söylemlerden, aynı siyasi faaliyetlerden kaynaklı olarak bugün eş genel başkanlarımız, milletvekillerimiz, belediye eş başkanlarımız ve binlerce partilimiz zaten rehin alınmış durumdadır. Dolayısıyla aslında bu sonuçlar bizi şaşırtmamıştır. Biliyoruz ki bu demokrasi ve barış mücadelesine duyulan bir öfkedir. Demokrasi ve barış mücadelesini yükselen talepleri sindirmek için hukukun sopa olarak kullanılmasıdır. Belê, li Îdrîs Bolduken 16 sal cezaya girtîgehê hate birîn. Me got heyet heyeteke giştî û parlamenterên HDP'ê hemû tevlî vî dozê bûn. Ji ber ku li Amedê bûn kampa wan hebû du rojan wê ev kamp berdewam bike. Kesên ku hatibûn vê kampê jî bi giştî tevlî doza Îdrîs Bolduken bûn. Piştî wî cardin vegeriyan cihê ku kamp li dar xistin otelê. Ji bo çi ev kamp lê darxistin? Ji bo ku wê di 11 Sibatê de kongreyeke giştî yê HDP'ê bê lidarxistin. Di vê kongreyê de wê hevserokên nû bê hilbijartin. Ji ber ku Selahattin Demirtaş girtiye, girtî tê darizandin û Figen Yüksekdağ jî hevserokatiya wî hatiye xistin li şûna wî jî ji xwe niha Serpîl Kemalbay heye. Ji bo ku hevserokên nû bê hilbijartin, ji bo ku nexşereyeke nû ji bo HDP'ê bê diyarkirin wê du rojan HDP kampeke li dar bixe do dest pê kiribû îro jî berdewam dike. Hemû parlamenterê HDP'ê tevlî vê kampê bûn û nîqaşên berfireh na di vê civînê de tê kirin. Her wiha Hevserokê Giştî HDP'ê Selahattin Demirtaş ku zindanê de ye peyameke şand ji bo vê civînê. Di peyama xwe de hate gotin ku ji xwe Serpîl Kemal Bey jî peyama wî dixwîne. Demirtaş dibêje ez naxwazim di vê serdema nû de Weke Hevserokê HDP'ê bêm diyarkirin careke din Demîrtaş dibêje ez di kongreya 11 Sibatê de nebim namzetê hevserokatiya HDP'ê. Naxwaze bime namzet. Hevserokê Giştî HDP'ê Selahattin Demîrtaş nameya wî jî ji aliyê hevserokê hevseroka nû Serpîl Kemal Bay ve tê xwendin. Em ê wê nameyê temaşe bikin piştî wê jî em ê cardin li vê dera pêşberê bin. Eş Genel Başkanımız Selahattin Demirtaş'ın Halkların Demokratik Partisi 3. Olağan Kongresi ile ilgili mesajı. Bir yılı aşkın bir süredir yasa dışı bir şekilde binlerce arkadaşım ile birlikte siyasi bir rehine olarak tutuluyorum. Hakkımda açılan 30'dan fazla davanın tek birinde bile hakim karşısına çıkarılmadan zorbalıkla ve adeta siyasi bir intikam saiki ile karşı karşıya bulunuyorum. Hepinizin bilmesini istiyorum ki ben, arkadaşlarım ve partim demokratik siyasete yürekten inandık. Türkiye'nin birliği içinde Cumhuriyetin demokratikleştirilmesi, barış, adalet, eşitlik ve özgürlük değerlerinin hayat bulması, ezilen emekçilerin, kadınların, gençlerin sömürüsünün son bulması, Kürdün, Türk'ün, Sünni'nin, Alevi'nin bir arada kardeşçe huzur içinde yaşaması için mücadele ettik, ediyoruz. Biz siyaseti rant için, koltuk için, ailemize ve yakın çevremize menfaat sağlamak için yapmadık. Bizler de her birimiz Türkiye ezilenlerinin bir parçasıyız ve ezilen yoksul halklarımızla birlikte bedel ödeye ödeye partimizi bu güçlü noktalara getirdik. İktidar merkezli kirli propagandaların bize yönelik temelsiz, hukuksuz ve ahlaksız ithamlarına, saldırılarına rağmen ne bölücüyüz ne teröristiz. Türkiye'nin her santimetre karesinde demokrasiyi geliştirmek için mücadele eden, Türkiye'nin asli unsuru ve parçası olan halkın evlatlarıyız. İktidar etrafında kümelenmiş birçok siyasetçi, belediye başkanı yolsuzluk, hırsızlık ve rant batağında rüyasında bile göremeyecekleri trilyonları götürürken yargılanmıyorlar. Ben ve binlerce arkadaşım ise haksız ve hukuksuz hapishanelerde tutuluyoruz. Halkımız için bu bedeli ödemekten hep gurur duyduk. Halka yönelik hırsızlık, alçaklık ve zulüm yapmaktansa halk adına tutsak olmak bizim açımızdan evladır. Eş genel başkanlığını yürüttüğüm partim HDP'nin Türkiye'nin bu demokrasi yolculuğuna her zamankinden daha fazla katkı sunacağından kuşkum yoktur. Partimiz 11 Şubat'ta gerçekleştireceği olağan kongresinde demokratik siyasette yeni bir hamlenin başlangıcını yapacak. Ben de şahsen binbir emekle var edilmiş olan partimiz HDP'nin başarısı için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Koşullarım ne olursa olsun partimin ve halkımın emrinde. Demokrasi mücadelesinin hizmetkarı olmaya devam edeceğim. Bu kongrede eş genel başkanlığa aday olmayacağımın şimdiden bilinmesini istiyorum. Bizler mevki, makam insanı değil, görev ve sorumluluk insanlarıyız. Partimizdeki resmi konumum hukuken üyeliğe bile izin vermezse ben yine de eş genel başkan sorumluluğu bilinci ve heyecanıyla HDP'ye ve siz değerli halkımıza hizmet etmekten bir an bile geri durmayacak, şimdiye kadar olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Berê temaşevan hêja Hevserokê Giştî HDP'ê Selahattin Demîrtaş ku niha di girtîgehê de ye nameyekê şand civîna HDP û di nameyê de got di serdema nû de ez naxwazim bibim namzet ji ber ku pêdiviya partiya me bi rûyê nû heye û bi kesên şexsên nû heye ji bo hevserokatiyê. Em vê agahê ji parve bikin ji bo hevserokatiyê navên du kesan niha tê nîqaşkirin li gorî agahiyan ango li gorî îdiayan. Ji wan yek parlamenterê Rihayê Apê Musayê ku tê navkirin ew ê ye biborin min xeletiyekê kir. Ayhan Bîlgen e navê kesê û yê din jî Osman Baydemîr e. Navê du kesan tê nîqaşkirin. Yek Osman Baydemîr yek jî Ayhan Bîlgen berdevkê HDP'ê ku niha ji bo hevserokatiyê navê van kesan tê nîqaşkirin ji bo serdema nû. Gerê çixwas rastiya wê heye em ê bi hevdu re temaşe bikin wê ji xwe di rojên pêş de bê eşkerekirin. Em ê bi rewşa rojnamegeran dest pê bikin ji ber ku li Tirkiyeyê mafê azadiyê gelekî tê binpêkirin û rewşa rojnamegeran jî niha li holê ye ji ber ku 164 rojnameger niha di girtîgehên Tirkiyeyê de ye. Însiyatîfa Rojnamegerên Azad, îra, rapora 2017 ya binpêkirina mafên mirovan ya rojnamegeran eşkere kir. Li gorî vê raporê jî gelek rojnameger rastî binpêkirina mafan hatine, gelek hatine binçavkirin, gelek hatine girtin. Zext û zordariya li hemberî rojnamegeran di sala 2017 de derketiye asta herî jor. Li gorî salên borî gelek binpêkirinên mafên mirovan li hemberî rojnamegeran heye temaşevanê hêja. Di nava vê hefteyê de li hemberî malpera me ya Bîrha Bervarê jî biryarekê hate girtin ji aliyê dadgehê ve. Ji aliyê ew ê ve malperên Bîrha Bervar, malpera Mezopotamya, rojnameya Ozgurçu Demokrasî û her wiha malpera Demokrat Haber weşana wan hate rawestandin di nava vê hefteyê de. Bi pêkirinê mafên rojnamegeran me got asta herî jor de ye li gorî salên borî. Niha rapora binpêkirinê mafê rojnamegeran ya sala 2017 wê bê xwendin em bi hevdû re temaşe bikin ku hûn jî bibînin çiqas maf hatiye binpêkirin. Di rapora Îrayê de daneyên binpêkirina mafên rojnamegeran a 2017 yan wisa ne. 187 rojnameger hatin binçavkirin. Pirtirê van rojnamegeran an di serdema şopandina nûçeyê de an jî bi boneya îxbarek bi ser malê wan de hat girtin û ew hatin binçavkirin. 58 rojnameger hatin girtin. Pirtirê wan rojnamegerên hatin girtin hê girtîne û tên darizandin. Di îdianameyên rojnamegeran de nûçe û wêne wek delîlê sûc tên nîşandan. 15 rojnameger serbest hatin berdan. 165 rojnameger li Tirkiyeyê girtî ne. Di derbarê 189 rojnameger de doz vebûn. Li 81 rojnamegerê cezayê rojnamegerî cezayê pere hat birîn. Li wan 81 rojnamegeran bi giştî 183 sal çar meh 18 roj cezayê girtîgehê û 333,120 TL cezayê pere hat birîn. Darizandina 373 rojnamegeran didome. 18 rojnameger di dema şopandina nûçeyê de rastî êrişê hatin. Rojnamegerek hat revandin û bi gefa mirinê lê hat xwarin. Rojnamegerek di dema şopandina nûçeyê de bi çek li wî gef hat xwarin. Rojnamegerek hat kuştin. 35 saziyên çap û weşanê yê rojnamegeriyê bi biryarnameyên di hukmê kanûnê de ango bi KHK'yê de hat girtin. Mal û milkên saziyên çap û weşanê yên rojnamegeriyê ku 2016 a de hatin girtin ji aliyê saziya TMSF'ê ve hate firotin. Lîsansa pênc televîzyonan hate betalkirin. Xwegihandina înternetê ya 37 saziyên çap û weşanê yên rojnamegeriyê hatin astengkirin. Em wekî Însiyatîfa Rojnamegerên Azad ango IRA hêvî dikin ku di vê sala nû de tu rojnamegerek neyê binçavkirin, darizandin û girtin. Em ji hemû rojnamegeran re azadiyê dixwazin. İnisiyatîfa Rojnamegerên Azad. 35 basın yayın kuruluşu, kuruluşu kapatıldı. 2016 2016 yılında kapatılan basın yayın kuruluşları mal varlıkları TMS tarafından Belê temaşevanên hêja rewşa rojnamegeran ya li Tirkiyeyê jî me anî ser ekranê we di du sala 2017 de çi hat serê rojnamegeran bi rapora ku hate parvekirin jî ew jî hate eşkerekirin. Em ê niha vegerin Amedê, li Amedê hûn jî dizanin navçeya Sûrê ku navçeyeke dîrokî ye û her kes navçeya Sûrê dizane ji ber ku navenda Amedê ye. Navçeya Sûrê piştî qedexe û operasyonan gelek tax hilweşîn dest pê kiribû û niha jî hilweşînên taxan berdewam dike. Lê li hîn kolanan jî guherîn hate destpêkirin ji aliyê Wezareta Bajarvanî û Hawirdorê ve. Taxa Melîkahmetê ku kolana Melîkahmetê jî li wê dere ew kolan hemû tê guhertin niha. Kesên ku Amed dizane wî kolan jî dizane gelek kevirên kevnar hebû li wî kolanê wan keviran hemû hate rakirin û niha ji nû ve tê çêkirin lê wan kevirên kevnar gelo wê bê bikaranîn yan na hê jî ne eşkerê temaşevan hêja wan kolanên dîrokî hemû hate guhertin niha û rewşa kolanan wê çi bibe niha jî ne diyar e di demên pêş de wê bê eşkerekirin. Lê kesên ku li wî kolanê esnaftiyê dikin ango dikanê wan li wî kolanê heye ji ber vê rewşê bêzar in. Ji ber ku ev nêzîkî pênc meh e ew kolan tê sererastkirin û tê çêkirin. Kesên li wê dera jî li hemberê vê yekê li dijî vê yekê nerazî ne. Ji ber ku dibêjin zivistan hat, baran hat li van deran mirov nekare derbas bibe. Kesên ku li vê derin û tên jî danûstandinê nakin ji ber ku rewşa kolanê li holê ye. Niha hûn jî dibînin dibêjin esnafên li wê dera. Gelo bezariya esnafan çi ye, daxwaziya wan çi ye, çima ewqas nerazîbûn nîşanê vê yekê didin? Kamerayên li wê dera jî vê yekê tomar kirin. Em bi hevdu re esnafên Sûrê guhdar bikin gelo ji ber çi bezar? Milli Piyango'daki tırlayan bir anda hayatımızı değiştirebilirsiniz. Bak bir de pisliğe bak. Bu memleket halidir öyle. Bir tanesi sesi etmiyor. Demiyor ha, vatandaş ezili, kalı. Hani vatandaş mağdur olmuş. Çalışma yok, bir şey yok. Yok, bir şey yok. E çalışma olmadı mı ha, vatandaş hep mağdur oluyor. Nerede mesela biri ha, burada kanasyonun içine girdi. Ne oldu ya? Aldılar onu götürdü hastaneye. Kim bilir belki öldü kaldı. Yok önlem alınmıyor. Yani kimden önlem alınmıyor? Sur'un milleti kim düşünüyor? Ah. Kimse düşünmüyor. Biriz, ha, görürsen halimizi. Ha pisliğe bak, hele bak, hele bak. Yani araba nereden gelecek? Hiç. Hiç bir yol bırakmışlar hani. Ha, biz ne kadar çamura batıyorlar gelirler. Her işin yoktu her gün her gün onu temizle. Bu konuda burada yetkililere kaç sefer seslendim. Bu çukurlar açık, çöpler alınmıyor, yollar kapalıdır. Bir itfaiye, bir ambulans buraya gelmiyor. Koca 4 aydır burada çalışan 4 kişi çalışıyor kaldırım yapmasını. Böyle giderse 4 senede de bitirmezler. Biz burada yetkililere, varsa yetkililere sesleniyoruz gelsinler. Bu çamurdan, bu çöpten, bu caddeyi açsınlar. Ya çalışsınlar ya da bırakıp gitsinler. Bu şekil gitse 4 sene kadar bitirmiyorlar. Burada esnaf zaten perişan. Mahalle sakini olarak biz de zor durumdayız. Ne bir araba geliyor kapımıza, ne bir düzgün. Bu çamurlardan geçemiyoruz. Çocuklarımız okula gidiyor. Şu çukurlar hepsi açıktır. Bir çocuğumuz düşerse bir şey olursa bunun hesabını kim verecek? Bu halka bu eziyeti çektirmez. İki senedir bu halk çekiyor. Yani yeter artık nereye kadar gidecek bu? Niha ji em berê xwe bidin Colemergê nûçeyekê ji bajarê Colemergê bi warê parve bikin ji navçeya Çelê ew hat ev nûçe ber destê me. Aşeke kevnar heye li gundê Çelê ya Colemergê li Biyadîrê. Li wê dera aşeke kevnar heye û ev aş ji bo tayînê tê bikaranîn. Tayînê ew dike çêdike vê aşê. Kesên ku vê aşê jî bikar tînin di salên nodan de ji gundê xwe koç kirine, piştî demekê şûnda cardin vegeriyane gund. Piştî ku vegeriyan cardin kar û barê xwe domandane û hê jî vê karê dikin. Gelek gundî jî ji bo tayînê tê vê mal cem vê malbatê û ji bo tayînê serdana vê malbatê dike. Kesên ku vê karê jî dikin behsa çêkirina tayînê dikin. Gelo tayîn çawa tê çêkirin? Bi vê karê ve çawa mijûl bûne? Behsa vê yekê dikin. Tayînê wî jî dizanin temaşevanê hêja bi dims ve tê xwarin û tama wê jî ji bo zivistanê gelekê xweş e. Tê gotin havînê li vê aşê zad û zivistanê jî tenê tayîn tê çêkirin. Ji bo vê yekê jî gelek gundî serdana vê malbatê dike. Em bi hevdû re temaşe bikin gelo li vê gundê tayîn çawa tê çêkirin ji wan malbatan em bi hevdû re guhdar bikin. Derê kuncor, qutîno, şûyno, qelînîn û dê paqij kin digihîne tehîn. Ev wextê me kuncî kirin virê de piştî qutanê. Ev heme kirin osîrkê û dê kuncî serkevin ger diçte binî. Piştî vê jî em dikin turbo dê şûn ava şirîn de paqij bibin. Piştî me paqij kirin dê bên xemîrê qelînî. Piştî qelandinê jî dê muxil û bêjingê ve jinkek dê paqij ketin. Piştî wê paqijkirinê dê benkên dûla aşî de dê bî tehîn. Bîstî gulanê hato serê xizyanê tête çandin me genelde sê heyvan heta 24 heyvan rad dikin. Bi bölge heta Güzereşê, heta Gelê, heta Helêlê, nav Dizê, mintiqê reqemayê bin ê ku 1300 de hemî evan çêdibin. Genelde mesela vê biyadirê reqemayê bin reqemayê 700 e bi hendê bitkiyeke hej gemê dike. Şevekê dike avê de heta nendî. Piştî gorê îmkanan hindek wê xweşbîn wê govê cûniyet makîne hene. Pê spî dikin. Wextekê jî pê dara diquta. Pê cûniyê makîne diqutin. Piştî hingê wext welê hat avsûyke çêke. Avsûyke jî gen yoğunluqlu ava sûyê bî. Da gerka wê gerk şibî sînger e, şibî pam biye. Ava xwe jî giran e. Keşik giran kevte binê wê kuncî bi xwe sed kevî ser wê govê jik bijatin wê sonoyê dikevîtin. Nav turban da dewan gêrden cayê dê heta ava temîz ku însan dilê bijî vexwit heta wê derecê dişûn. Piştî wê şiştinê tilgine dînlemê piştî bene xemîrê. Heta ava zelokî diherişt. Em heta niha xezûyê min aj da tûrşî û lêva sed sala nû yê doşî. Piştî hîngê ez zava me xwe hev roj şûr dikin, gelê şûr dikin. Piştî hîngê mevsînekî tehîne. Niha kohîze tehîne xwe heta heyva xiziyonê. Bere temaşevan hêjan bültena xwe ya vê heftê jî li vê dera bi dawî dikin. Heta hefta bê roja îniyê di saet şeşan de em ê car din li vê dera li pêşberî we bin. Min bînin wextê xweşiyê de dem baş.